که و پشتیته امی Tamam. دورایی بده. Tamam ama ses bastı. Tamam. Tu bisekine ne ki bile mamusta yaşar bak. Fe Tamam. dora tehat emi dur bidinte. Fermo mamusta yaşar. Tamam. Evci rezdari havali hazır Mamusta israr yaşar tu dikim. heneki Evad iş baş. kamerayı dur heri. Em rüyete nabinin tu heneki iş dur heri em tebe bini fermo. Tamam. Tamam. Başa. Cara gedin havala rezdari israr dikim. Xeyratine. Ez ê romanê yani heta ji min hat ez ê ev bikim. Min nivîsiye jî xwe. Romana Bîra Qederê romaneke dîrokiya jiyana Celadet Bedirxan e. Romanê de tekiliyên tekilî di romanê de tekiliyên malbata Bedirxaniyan a wê serdemê mexduriyet, şer, evîn, mexşextîbûn, têkoşîn û berxwedana ji bo zimanê wêjeya Kurdî hatiye honandin. Roman bi malbata Emîn Elî Bedirxan û bûyîna Celadet e, dest pê dike ji fotoğraf yek heta dawiya fotoğraf heşt giran rijî û neherikbar dimeşe. Teqekes ewa xwe Mamusta jî şarja karê derket. normal ez Ha şarja xwe tamam bugün. Tamam baş mamusta. Hem nake. ez şarja min dikade ez şarja kompütürê bikim. Beli beli. Dışına ve Tamam. tamam. Fermo. E, yani yani giran û rijî û neherikbar derbas. Meriv bi xwendina wan beşan dihetike. Mehmet Uzun heyraniyê esaret û mîrektiya berdixaniyan e. Ev rewş di her hevok û rûpelên wî da rûpelên xwe da dide dest. Ew xwest detayê mal, hundirê xênî, timtêra kesan, kinç xarin, bi rêveçûn û her tiştên bedirxaniyan tîne pêş xuner. Celadet tîkeyên biçûk ên goşt bi hêdîka dibe devê xwe geliyekî dirêj di devê xwe da dicû û paşê da dixultîne. Rûpel heştê şeş ya Celadet şîriniyeke kêm a Osmanî fistikî hûnkar muhalebisê kurî yemiş ezmesî ya di nav tevfîke da tevfîka nexşkirî da de hêviya wî ye. Rûpel heşt heşt. Yani mînakên wiha bê heza bin ji ber ku bala nîşkar zêdetir li ser aliyê heyranî û pesîndariye ye ve gotina hişk rêjî û ziwa bûye ji bo wî xemnîn e yani. Vê romanê da bi giştî romanên xwe da terzê romanên rojavayî weke Tolstoy yên din hewjeyî gelek zêdetir bikartîne. Ne hewjeyî yani hewjeyî zêdetir gelek zêde bikartîne duruvê teqlîdê digire yani terzê wî êdî teqlîdê romanê ev ê navê çi ye? Terzê romanê Ewropayî ye yani. Yani pardon. Türkî, Fransî, Almanî, İtalî, Yunanî, İngilîzî her wekî din bê werger û ne hewce derdixe pêş. Ew weke nexaşiyeke zelixiya pêsîra Mehmet Uzun yani romanê din da jî hawaya ye. Yani Mehmet Uzun kemasî ki ez herî zêde dûnim ya Mehmet